Ev demekî ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nakokiya Partiya Desthilatdar AK Partî û şîrîkê wê Îtîfaqa Cumhuriyê MHP di rojeva siyasî da ye. Piştî ku berpirsekî MHP li ser medya civakî peyama divê êdî MHP bi serê xwe bibe desthilatdar parvekir û şûnda. Li ser peywendiyên her du partiyan pêşa roja Îtîfaqa wan û egera li Tirkiye hilbijartineke pêşwaxt bû cihê nîqaş û gengeşiyan. Li gorî şîrovekara siyasî Tacîre Baktaş di Îtîfaqa Cumhurê da kêşeyên mezin êdî rûdane û niha peywendiyên wan bes di asta serokan da berdewam dike. Yeni bir sürece giriyor ve parti açıklayacağını. Dema em li İtîfaqa AK Parti û MHP dinêrin em dibînin ku li paş gelek pirsgirêk û nakokî hene. Ji xwe niha Îtîfaqa wan di asta serokan da berdewam dike. Her wiha li hevkirina serokan êdî nayê maneya qebûlkirina dengderên her du partiyan. Aboriya Tirkiye xirabtir dibe û wisa xuya ye wê seyra aboriyê peywendiyên neyînî bide ser Îtîfaqa Cumhurê jî. Li gorî rojnameger û nivîskar İlhamî Işık jî meseleya Kurd çawa AK Parti û MHP nêzî hev kiribe wisa xuyayek û wê dîsa ev kêşe wan ji hev dûr bixe. Li gorî Işık çarenûsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî wê pêşa roja Îtîfaqa Cumhurê diyar bike. Zor bir dönem. Yani hem Türkiye açısından. Di peyvendiyên her du aliyan da jî kêşe aşîkarin. Ji loma jî niha serokê her du partiyan peyamên hevkariyê belav dikin. Da ku rê li ber cudahiyê bikirin. Lê meseleya Kurd çawa wan nêzî hev kiribe wê wisa jî wan ji hev dûr bixin. Her wiha geşedanên li Sûriye û Rojava jî wê pêşa roja Îtîfaqa Cumhurê tayin bikin. Hikûmet niha li hemberê Rojava bêdeng e. Eger heye ku Tirkiye polîtika xwe ya Sûriye biguherîne, bêguman wê ew yek jî bandorê bide ser peywendiyên AK Parti û MHP jî. AK Parti û MHPya ku baweyeke de facto ji 15 tîrma 2016 û virva di nav hevkariyê da bûn bi fermî ji bo hilbijartinên giştî yên 24 Hezirana 2018 hevpeymaniya bi navê Îtîfaqa Cumhurê durist kirin û herî dawî bi hevkarî tev li hilbijartinên herêmî yên 31 Adara 2019 bû bûn. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.